Eve 4-5 sal e. Wek nerazîbûn hember nebûna tûrên ava vexwarinê jimareka welatiyên taxê Kêvila li rojavayê senterê bajêrî xirvebûnek berdem avahiyê rêveberiya ava dewrûberên Duhokê encam da û di vê xirvebûnê de welatiyan daxwaza xizmetguzariyan kir taybet tûrên ava vexwarinê û li gorey gotina xelkê vî taxî bo demê 4 salan e seredana layenên peywendîdar dikin lê ya bêmifa ye. Ava me av nîne, ka muhafiz kîrê ye, qayimqam kîrê ye, hikûmet kîrê bila bên berx derwezeyê me vê Remezanê me av nîne, me şarî nîne, Xwedê qebîl nakete. Em ê li zirka bila bên berx denî kêvela nîne rasta sujinê qamar û şelatî. Ne şarî ye, ne av e, ne hatine, ne çûne. Bila me ew muhafiz kîrê ye bila xwe diyar ketin. Ew qayimqam bila bê teke wijdana wan bigirîtin. Ew ser xwe qebîl kin malê to bes me jî qane. Me ev ev 5 sal muracaatê kir. Ne me şarî ne me ova her malekê du motor sê motorê donê heta çî. Wextê bû riye şikêtin sê roja ew malat min te bi heta ke here biçîtin neşe aftîne. Yani cihekî dê bînî kenkenekê lê mesulekê lê wêrê yani xedematê wan fûlin. Bes cihekî hey feqîrin, hejarin, pêşmerge ne, belegasin nînin xedemata bûn bû nayînin. Şara bû çê nakin, medresê nayînin. Yani basîtî tişt av e. Eke av jî nebît her û yani şebeka avê neyne her û boriyet peqin û Jî xelkekî xelkê vê Kurdistanê de xwe em ne li dinyayeka dê hatîne. Baş e boçî dê serê çiyayekî êk xanî hebî dê av bûbet. Boçî bo feqîr û jara nayêtin. Ma em faydê wan in ew faydê wan in. Ew ê serê wî girî qet çi cara faydê wan naketin. Çunku ewî ageçindê neyê bilind e ew. Bila sehkene tebeqa nizm ya hemî sifeta we me xwe daye ber. Erê pêşmerge cîranê me pêşmerge boriyet wê bêne sotin. Pê çê nebî heqê xwe bidet. Yê çû şefera daîreyê me ya îne bil muqabil me heqê wî teklîfa wî ya rakiriye bo wê nîv saetê Xwedê qebîl ket. Ji layê xwe ve harîkarê Rêveberê Giştî bi wekalet da xuyakirin ku navên wan xêzana bi fermî tomarkirî nînin û çendîn caran arîşeya wan gehandiye kargêriya parêzgeha Duhokê lê ta nûke çi bersiv nebûyne. Mişkîla kêvila berî xir tişta ya îdarî ye ne meseleke yanî ku miteeliqa bi avê ve heye tenê. Bes pa rastî av jî çunku ya bîye mişkîle no keş nikayê dihatîn. Da carê kêvila mesela îdarî hişta hel nebîye neçûye ser sinorê parêzgeha Duhokê. Hişta ser sinorê nûkeya li ser sinorê qeza Sêmêlê û ev e teqrîben du sal e wisa şebeke wan newa dirist e. Me we kiriye keşf vedîtin me we firê kirî bo parêzgehê. Bes mayîn hemî zan ji ber qeyrana darayî muwafeqe bû nehatiye. Tê zanîn her li destpêka salên notan û taybet piştî berfirehbûna rûyê bajêrê Duhokê, çendîn taxên bajêrî ji ber nebûna xizmetguzariyan dinalin û li gorey gotina welatiyan ferq û cudahî di navbera taxên berpirs û dewlemenda û taxên hejara dihête kirin. Beyar Amedî, Badînan Sat, Duhok.